Wê îsal şahiyên salvegera şoreşa 19 Tîrmehê pir cuda bin. Temaşevanên me hunermendên Kurd ji derveyî welat hatine Rojava û dê beşdarî van şahiyan bibin. Hunermendên Kurd Dilo Dogan û Şerîf Omerî şoreşa 19 Tîrmehê pîroz kirin û bang li her kesî kirin ku tevlî şahiyan bibin ta ku serkeftinê bi hev re pîroz bikin. Rojavayê Kurdistanê me ji Elmanya em hatine tevlî xwedî derketin li şoreşa 19 Tîrmehê bibin. Ez ê li Kobana berxwedêr mêvan bim. Agahî ji bo gelê Kobanê werin em bi hev re xwedî derkevin li şoreşa xwe, dengê xwe bilind bikin, bigihînin cîhanê. Serkeftinê ku me bi dest xistina çi bêjim pîroz e, gereka em wisa berdewam bin, bi coş, bi dilekî germ, bi hezkirin. Qamişlo ji bo 19 Tîrmehê salvegera şoreşa Rojava, ev şoreşa ku mafê me û rûmeta me parast. Ez wek hunermendekî min ji erkê xwe dît ku ez beşdarî vê festivalê bibim, ez xwe pêş xelkê xwe bikim, xwişk û birayên xwe bikim, kesê ku ji min hez dikin. Ev zêdî çend sala ez nehatime Rojava, min jî bêriya miletê xwe kiriye. Ez beşdarî vê salvegerê bûmim, vê festivalê bûmim. Ji ber lo jî min stranek hezir kiriye. Bi taybet ji bo Sedat Şirînê û ji bo şehîdê nemir Bavê Teyar. Ez ê di cara yekemîn di sibe bêjim, 19 Tîrmehê dizê bêjim. Hêv û daxwaziya min ji hemû xort û gençê me, keçê me, jinên me ku sibe beşdarî festivala me bin, Min bêriya we kiriye bila em bi hezara bin û helbet zê strana azadî bêjim û strana kîne hûn kîne.